Ronahîxistineke bêhtir li ser kêşeyên herî zêde ku li Rojavayê Kurdistanê ne hene, kehreba, av, nan, kêmbûna erd, giranbûna kelûpelan. Ez ê berê xwe bidime cem Xanim Şemis Enter, nivîskara Kurd ku bi em re ye. Xanim Şemis dembaş, ev tiştên li Rojavayê Kurdistanê ku niha çê dibin weke ku di raporta me de jî hat, yanî Pêdiviyên herî sereke jiyanê li Rojavayê Kurdistanê bi dest nakevin. Çi bandora wê heye, çi şirove jê re tê kirin tu weke nivîskar eger tê behs bikî. Dema we xweş be. Bi rastî ev tiştana jiyana me girîng gelkî zehmetiyê de. Çawa em miletekî di nav genim de ne û em lê nanin, em miletekî di nav avê de ne û ava me tune, yanî çi ev qa barana hat bi kuşt û yanî meriv zanê ku tiştekî lîstikin hene. Çima dema ji di her du layên kurdî nêzîkî hev bûn ev qas krîze wilo ji nifşê di bin erdê çend pir derketin. Bi rastî xelk çû gumana yanî çawa nifşê di nav xwe çû û av xwe çû û kehreba xwe çû û xwediyê molidê em tê re hema bi hev re molidê wan xera bûn û goşt jî hat bi kîlo bi 15 hezara û şîşey ard bi şarezarî dida bi 11 hezara û ew firnana didin bi 25 hezara û bi 30 hezarî yanî Tevheviyek ji nifşê dixuliqî. Evana pirsa tirkî ji bo berze kurdekê çêdike. Ev tirkî daye rast rast di ser wî giştikî de em zanin bê ev ev sal xerb e û 10 sal xerab bûn û demarê. Lê ev tiştê ku îro çêbû ji nifşe de ye. Yanî gelekî pir xelkê çê dibin ku ev rêvebirina hanê pişta xwe daye bi dest û bida ketiye. Baş e xanim xanim Şemis ez ê kêşe bi kêşe ez ê pê de bêm li gel te. Kêşe giranbûna nan û nebûna ard. Yanî rêveberiya PD di vê derbarê de çi dibêje yan jî Çi kiriye û bi niyete çi bike? Ji ber selka herî sereke ya ji bo genim ji tevaya Sûriyê re parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber çi nebû nan tê de nîne. Ard bi giranî ji we re tê firotin. Yanî ew rêberiya wê dirêya PYD'ê ku dike çi ji xelkê re dibêje, çi dike ji bo çareserkirina kêşeyê? Wek em zanin di dema li rejîm bû, rejîm dama nan dikir. Yanî xwe ji alî nan dixetiran ta ku milet karibe nan bixwin. Rêveberiya Xweser ev ev piştgiriya nan xwe ji ber da alî. Çilo xwe da alî û û Ard nema dafirna se'rê dijwar hat didan, bê ki damê bi diwan ê ê firne nema karin wilo kar bikin. Wê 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 tî bide wa bi 11 hezaran ê firnê wê wê xwe wî tî karî bifiroşê bi 25 hezaran ku wê rehetî ne xwe biezibîne ne bide emala ne xitikê. Ji ber ku ne muraqebe li ser heye û ne hesab fêr dibe. Firnê wekî din metahinê hene, metahin rast e piştî tevbûnê, lê kêşeya mezin di hemû cûreyê genim îstiqbal dike û evana bi riya rişweta qebûl dibin. Yanî genimê ne paqijiyê, kapek tevlêbûyê, gema tevlêbûyê, av tevlêdibe, bi heqê ê buha tîne û ji bo di dizdî çêdibe û fesadek çêdibe wî demê ne paqij va mitahina de dijmar dibinan û tê nav milet û derfetina jî bi kêmanî û bi tîpek bextas dibê di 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 pêrtin were tê yanî malek dê di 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 600 zarok nikarin rojê bi 5000 nan bixwin rastî. Gelkî serhev bûye. Baş e, baş e xanim Şemis, ez ê çime seriya kêşa kehrebê. Di demekî de kehreba am ya niştîmanî em bêjin nîne. Ew di heman demê de ya muwelîda niha li piştî ku 2011 ya nakê muwelîder Sûrî jî peyda bûn ku pêştir nebûn, nedihatine dîtin li Sûriyê bi giştî. Ji ber çi dema ku kehreba Niştîmanî ya am qut dibe xwedanê muwelîda wê boşayiyê pir nakin yanî behana we çi ye dibêjin ku em pê naxin yan dikujin yan giran giran dikin. Yanî rêveberiyek li ser wan nîne çavderî lijneyeke çavderî heta ku karê wan rêk bêxê. Ev jî ev jî tevî warê di çavdêrî tune ye, muraqebe tune ye. Heya xwediyê van muwelîda jî bi wan girêdayî ne. Bûne simsar li dijwar biştexilin wê dê mewdû. pê nadin me mazot biha ye. Yanî em pêrê wê bikin sê hezara ê 3000 bisewirî di malek bes em pê ra bikir yanî hemî bi hev girêdayî. Tê herin bikolî bikolî hemî fesad e. Fesada di gişt malê yê di bes vê derê de yê riya danheva pera bi riyê de bidin hev û çi te'de li miletê di nav nigaj here diyar neke seyî. Baş e xanim, xelk ez dixwazim tu vê carê jî weke welatiyeke Rojavayê Kurdistanê pirsyara ez teyî te bikim. Xelkê bajar, bajarê Qamişlo em bêjin, çi dikin, çi dibêjin yanî karvedana we çi ye û di heman demê de av jî ku qut dibe, bajarek ku bêhtir ji 50 bîrê avê lê hey, eva çend roj e ango heftiyê carekê av ji ware tê yanî xelk di vê derê de çi dibêje yanî gazina xelkê Prosa xelkê di pêşeroj de xelk wê çi bike? Yanî bi rastî ez şixulê du meha di kîja kolanê sekinî digot ha em derkevin yanî em ê derkevin pêşindana me derkevin muzahara me lê tu bi dilê wa bi tu xwest ku di van nêzîkayê tevgera kurdî digot de belkî nêzîkî hev bibin çareseriyê ji van tiştan bibînin dilê û xelkê xwe bi van tiştan xwestî. Yanî ne va vê tevgerê de ye, xelk wê derketina bi rastî wê wek Libnanê wê wê şer'a xwe bişewitandanaya. Lê dîsa ha dibêjin belkî hêviyê me di vê tevgerê de hebe giyan hevdû, belkî rêveberî di nifşê bibe, belkî ne mal alîkî tenê binêre li welatiya xwe va bike wek hevdû û belkî çareserî ji va tişta çêbibe. Yana bi me ev ev hêvî vana bi rastî welatî wilo di malê xwe vedinisin. Yanî zû di wek wek çalak em digihan hevdû me digot em ê derkevin lê me digot dîsa de ka bera zef derkevin belkî hêj jînî çêbibin. Baş e xanim Şemis, pirsa sereke herî di vir de. Ev tiştê ku çêdibin bi nerîna te pîlaneke wata muamere li dijî xelkê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ew jî bêjin pîlaneke darêştiye ji bo neçarkirina we ji bo derketinê li ser cih û warên xwe? Wilo tê xuyanêkirin heger ne wilo baya gelo çima nikare çareseriyê bike? Ev awa erîdatê dike destê vê îdarê ji hemû warîdatê xuyanêkirin ji petrolê û ji xeyrî wê bi Iraqa ser aliyê nan tenê di bixestan de di ev miletana piştî çavê rehmê li wa bineriya ev ê dimane. Helbet merê bê pîlanekê, helbet merê bê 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 muameratê, helbet merê yanî di di tê delail nexuya bê jî merê wilo xwe bêje. Belkî çareserî destê wa derdikeve û nakin. Xanim Şemis, dawîn pirs. Bi vê rewşa niha ku Rojavaya Kurdistanê tê re derbas dibe, nebûna nan, kehreba, av, Pêwîstiyên sereke yên jiyanê. Berê wê li çi aqarekê eger rewş bi vî awayî berdewam be û çi metirsî li ser pêşeroja Kurdan heye? Metirsî di di emnî jî xerab bibe. Yanî dizî eşkere bûn xelk wê ji birçîna diziya hevdû wê xerabiyê bikin. Wê xeletanek emrî jî çê bibe, wê xeletanek exlaqî jî çê bibe. Heger ana xwedî vekirî vana ez rûhê têr bê xelkê wê baz ba vana jî welatî. Xelk îca ser rûpelê mîdya dibêjin ev welatê xerabe di em nema em nema navê welat lê bikin. Welatê di ez nizanim defa nan lê bixwim nema nema êdî navê wî welat e. Yanî bi rastî îhtîqalê di diyarî asta herî dawî li van milet. Gelek spas ji bo nivîskara Kurd xanim Şemiz Enter ku te bi me re bûyî gelek spas.